heta destpêka sedsala bîstan, Kurdên Başûrê Kurdistanê bi alfabeya erebî dinivîsîn, lê ev alfabe ji bo dengên Kurdî gelek kêmasî hebûn. Hin deng tunebûn, hin jî dihatin tevlîhevkirin. Yek kes derket pêş û bi rêbazeke zanistî ev pirsgirêk çareser kir, ango Tewfîk Wehbî. Ew yek ji avakêrên rastnivîsa moderna soranî ye û bandora wî heta îro li ser her pirtûkek soraniya ku tê çapkirin tê dîtin. Jiyana destpêkê Tewfîk Wehbî di sala 1891 de li bajarê Silêmaniyê, ku navenda Mîrektiya Baban a Kev bû, ji dayîk bû. Malbata wî yek ji malbatên zana û pispor ên bajêr bû. Bavê wî, Mîrza Mihemed Wehbî, kesayetiyeke navdara herêmê bû. Tevfîk perwerdehiya xwe ya destpêkê li medreseyên Silêmaniyê û paşê li dibistanên Osmanî yên Bexdayê wergirt. Ew zû fêrî zimanên erebî, tirkî, farisî, kurdî û paşê îngilîzî bû. Berî şerê cîhanê yekem, ew ket nava artêşa Osmanî û bû efser, piştî şer. Dema ku Îraq ji aliyê Brîtanyayê ve hate damezrandin, Tewfîk Wehbî di artêşa nû ya Îraqê de jî kar kir û gihîşt asta lîwa. Pirsa rastnivîsê lê bandora herî mezina Tewfîk Wehbî ne di warê serbazî de, di warê zimanê Kurdî de bû. Wî dît ku gava Kurd bi alfabeya erebî soranî dinivîsin, gelek tevlîheviyên xwendinê derdikevin. Bo mînak, hin tîp ji bo çar dengên cuda dihatin bikaranîn û dengên Kurdî yên weke ê, î û nedihatin xuyakirin. Ji bo çareserkirina vê yekê, Tewfîk Wehbî pêşniyaza guhertina alfabeya erebî ya Kurdî kir. Pêşniyaza wî ev bû: tîpên alfabeya erebî werin guhertin û tîpên nû ji bo dengên Kurdî werin zêdekirin. Ji bo dengên dirêj ên wekî û, wî tîpên cuda saz kir. Vê pêşniyazê tişta ku heta wê demê bi dijwarî tevlîhev dihat xwendin, kir tiştekî bi awayekî zelal tê fêmkirin. Ber hemû karên akademîk Tewfîk Wehbî di salên 1924 û pê de gelek berhem nivîsîn. Yek ji yên herî giring, ferhenga îngilîzî û Kurdî ye ku wî bi hevkariya zanyarekî Brîtanî bi navê Edmonds amade kir. Ev ferheng yekem ferhenga moderna soranî û îngilîzî bû û bi salan ji bo lêkolînerên biyanî pira sereke bû. Berhemekedîna wî, Destûra Kurdî ye ku rêzimaneke sîstematîk a soranî pêşkêş dike. Wî têde bi rêbazên zimanzaniya modern, fonolojî, morfolojî û hevoksaziya soranî vekola. Ev berhem hîn jî di hin zanîngehên Kurdistanê de wekî pirtûka dersê tê xwendin. Tewfîk Wehbî her wiha helbestên xwe nivîsîne û bi taybetî di warê wergerê de jî karên girîng kirîne. Wî hin berhemên klasîk ên cîhanê wergerandine soranî û ev jî nîşan dide ku wî dixwest soranî bibe zimanê edebiyata cîhanî. Karê siyasî û akademîk Tewfîk Wehbî di hikûmetên Îraqê yên cuda de wezîr û wezîfedar bû. Wî nemaze ji bo perwerdehiya zimanê Kurdî dî mektebên Başûrê Kurdistanê de gelek xebat kir. Di sala 1949 de wî beşa zimanê Kurdî li zanîngeha Bexdayê damezrand û ev jî yek ji yekem caran bû ku zimanê Kurdî di astekî akademîk de tê xwendin. Mîrat û encam Tewfîk Wehbî di sala 1984 de li Londonê koça dawî kir. Ew dûrî welatê xwe wefat kir, lê mîrasa wî li Welêt zindî maye.
Giringiya wî ji bo me sê xal in. Yekem, standardîzasyon. Berî Tewfîk Wehdî her nivîskarê soranî bi rêbaza xwe dinivîsî. Piştî wî, alfabeyeke yekgirtî heye ku hemû Kurdên Başûr û Rojhilatê pê dinivîsin. Duyem, akademîzasyon. Wî soranî kir zimanê zanîngehê. Seyem, hevkariya pirzîmanî. Wî nîşan da ku zanyarên Kurd dikarin bi zanyarên cîhanê re xebata zanistî bikin û berhemên berawirdî biyafirînin. Ji bo xwendekarên zimanê Kurdî, naskirina Tewfîk Wehdî naskirina aliyê Başûrê Kurdnasiyê ye. Eger Çeladet alfabeya kurmancî saz kir, Tewfîk Wehdî alfabeya soranî saz kir. Di milên dilab du milên çayê me lê dînamîkek wek hev, ango zimanê Kurdî divê bibe zimanê zanistê.